Kê gote xezala min? Te dî xezal, nêçirvan çi zalim in ji bo me, sedsalan bi awî xera kirin hêlînên me. Zarokê me kuştin, şelandin û talan kirin ya di çav nebar, zik birçî, de wext ji xela be, hê sor dibe çavê wan ji bo me sey dikin. Diçikînin kaniya, dixetimînin sarinca, peşî li besta digirin û ava dixeniqênin. Dûre pelê Tewrat û Încîlê paş pê dikin, sihûfa diçirînin û Zebûrê bincil dikin. Giya hişk be, berx bimirin, kulîlk biçilmise, ne xem e ji bo wan. Lê belê jin ya zaliman nadomîne, belê xapandin û razandina wan ji halê min û te hîn zortir e xezala min. De di şitlê nîfaqê jî bihesibînî bi ser de, wê çaxê ez ê ji mîna şaîr bêjim, Cîhana bêwefa zîndana min e, sitiriyê xemê qismeta min e, sebra Eyûbî û xema Yaqûbî wekû hemû nesîbê canê min e. De berxê min, kevoka dareynê xezal, da ku ez ez im, em ne wa bûn, em ne pepûk û reben bûn û em ne evdê xelqê bûn jî, bi rehetî nedibûn em ji tajiyê seydvaniya re, bi xîret bûn, ne gepik ve rehet bûn, em bi qedr û qîmet bûn xezal. Mêvanên bi edeb, mezûvanên comerd bûn, kaniyên me bi av, mêrgên me bi bir û bûr bûn, çiyayên me ne asî bû. Pekirê bû ji koç û rêwiya re xezal. Bismillah, elhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm, hemd û şikr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me Qasidê Xweda Muhammed Mustafa be. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja, dema we bi xêr be. Deka deriyê dilê xwe vekin, em dixwazin ji dilê we re bibin mêvan, dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Temaşevanên ezîz, îro dîsa li bajarê Mêrdîn, li Medresa Qasimiyê me kona xwe danî, me dîvana xwe danî. Mêvanê me hene, Mamoste Ehmed Ceylan û bi xêr hatine ser çava hatine. Dengbêj Xalê Behiştî û xêr hatine ser çava hatine. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja, îro bi seydayê xwe re înşeallah em ê li ser wesfek ji wesfên tesewufê, terîqetê, li ser teqwa û werayê em ê bi mamoste re bidin û bisênin înşeallah û em jê malûmata bisênin. Mamoste hûn kêf bikin em dest pê bikin. Teqwa Îro em dixwazin bielimin çi ye, eleqa wê bi tesewufê, bi terîqetê, xisûsen ji alî mislimantiyê teqwa ciyê wê çi ye? Kerem bikin em dest pê bikin. Hemd û sena ji Rebbê alemê re, selat û selam ji hebîbî wî re. Teqwa wesfekî mislimana ye. Kesê ku teqwa pê re tune be, ew mislimanekî naqis e, îmana wî her here wê kêm bibe heta ku wek mûmê vemire. Teqwa çi ye? Teqwa û hinek elfazê din, kelîmê dijî bi nêzîkî bi vê manê de di Qur'ana pîroz de îstîmal dibe, di hedîseyê pêxember de aleyhîsselatu weselam îstîmal dibe. Ew çi peyv in? Ye teqwa ye, xewf e, xeşyet e, rehbaniyet e, tezerru, xîf e, xuşû, îtîqa, teqwa evana tev manê wan nêzîkî hev in. Di paydeya ewil mana vana li ser tirs û xofa Xwedê ye. Yanî ehlê teqwa mana ehlê teqwa yanî ehlê ew însanê ku ji Xwedê ji Rebbê alemê ditirsin. Tirsa Xwedê dilê wan de heye. Ewanê ku Xwedê nas dikin jê re hurmetê dikin, jê re îhtiramê dike, emrî wî tîne cî û heramî wî jî kê jê direve. Belê. Yani Mana teqwa ev e. Mamoste. Yani wexta mero dora wê her were wexta ku mero bê teqwa tiştê ku bê bîra mero Tirsa Xwedê ye. Mero hurmetê ji Xwedê re dike. Yani di merkezê de di navendê de cû tiştê ku mero dorê here Xweda ye. Belê. Îca hurmet û tirs Belê. Di wê naqebê de. Belê weke min got yani ev kelîme elfazê ku di mana teqwayê ya bi nêzîkî mana teqwayê di Qur'ana pîroz de di hedîsê pêxember de hatine îstîmalkirin xewf bi kurmancî tirs e. Tirs e em. Xeşyet jî tirs e. Ema ferq heye. Xeşyet tirsa ji dil ve ye, xewf tirsa ji bedenî ve ye. Reheb yani rehbaniyet, ruhbaniyet ji wê dirê tê di dînê mesîhiya de ê filaha de. Yani ew got ji tirsa xwe de terka dîniyê dike, terka nefsa xwe dike. Ew ji di Quranê de derbas e. Tezerru heye. Tezerru yanî wextê ku mere ji hinka bitirse çawa mere xwe tavê ji dîwana wan mere li ber wan digere mere xwe ji wan re dîtîne mana wê ew e. Eştirên xîfe xîfe wextê ku kesek li ba merev jî tune be dîs mere ji Xwedê bitirse. Çimkî ew merev dibîne. Yanî di taldeyî di kes cê talde jî ki mere ji Xwedê bitirse. Xuşû xuşû ku merev li ber Xwedê xwe Stê xwe bitewîne û meriv ji emrî wî dernekeve. Îtîqa jî zaten mana teqwê ye. Evana yanî mana wê merkezî xewfa Xwedê ye. Di terîqetê de çi ye? Mana terîqet ev e. Terîqet rêya ku meriv digihîne Xwedê. Di wê rêyê de du tişt pir girîng hene. Yek jê tiştê ku qelbê meriv dûrî Xwedê dixe. Ewana em ji wan dibêjin hereketê xerab, exlaqê xerab, sû'ul xulq. Wek haşa derewa, wek kufrî, wek nankorî, wek hesed, wek kîn. Gere ewilî meriv wana ji qelbê xwe bavêje. Gava duduwa ev e meriv exlaqê baş di qelbê xwe de bi cî bike. Yek ji exlaqê baş jî teqwa ye. Teqwa ye, rastî ye, camêrî ye, merdî ye, ji te dibêjim hezkirina Mislimana ye, fedakirin e, cesaret e, gelek ew exlaqê baş, meziyetê baş hene, evane ji ger mere di xwe de bi cî bike. Ev her du gav pir girîng in di teserûfê de. Wextê ku tu xulqê xerab, exlaqê xerab ji qelbê xwe dernexî, qelbê xwe ji tiştê xerab temîz nekî, Tu nikarî tiştê baş tê de bi cî bikî. Anha em ê bin zewîk, erdek. Wextê ke tu najo gihayê gihayê wê jê temîz nekî gihayê wehşî û tu dawiyê gulê tê de neçînî gul tê de şîn nabe. Lazim e berê ewilî meriv wê de çawa bike, cod bike, paqij bike. Dawiyê gulê tê de biçînî, dawiyê Mesela tu çîçekekê tê biçîn dawiyê tu erdê xwe toxim bikî. Ji bo ke exlaqê baş jî lazim e ewilî me exlaqê xerab terk bike. Ev her du gav di terîqetê de gavê pêşî ê ewilî ne ji bo ku merev merhalê û rê bistîne ji bo merev bigihêje mihebeta Xwedê Teala, riza Xwedê Teala qezenc bike. Di Quran kerem ke. Destpêka wê jî ji xwe tiştê me fêm kir Teqwa yanî wexta merov ji Xweda netirse, hurmeta yekê ji Xweda re haşa tune be, merov ji xerabiya jî nareve û merov balê başiya jî naçe. Belê. Belê. Niha di Qurana pîroz de dervê heqî gelek ayet hene. Mesela yek jî İnnemâ zâlikum şeytanu yuxevvifu evliyâhu felâ texâfûhum ve xâfûni in kuntum mu'minîn. Sûreti Alî İmran de dibê şeytan dostê xwe, hevalê xwe ditirsîne. Bi çi ditirsîne? Mesela dibê li mêja sibê çi zor e, tê tişqa wê rabî, ka tê çawa rabî, ne rok û ne dudu ne sê tê emrekî her, her sibe berî rohila tê rabî. Merev ditirsîne. Dostayê xwe. Şeytan hevalê xwe ditirsîne. Bi çi ditirsîne? Dibê tu nikarî van emra gişa bînî. Çi giran in. Mesela dibê hero tê dewamî li mêj bikê. Ev ya tişkî mezin e, tişkî giran e. Tu nikarî ê mesela nefsa wî heramiyê dixwaze ya bi heta emrê te hebe tê vêya terk bikî binê filankes filankes araqê vedixwe, şerabê vedixwe tu jê mehrûm î. Emrekî ev ev name ev tiştê xwe ji çima tu jê dûr dikevî. Ev ya ne tişkî me re karibe tehemil bike. Vexwe bira here. Mesela me rojî digire rojiya Remezanê di meha Remezanê di havînê de li ber tavê dibe o dibe ro 18 saetê te çawa 18 saeta vê germa rojî bigirî wer hevalê xwe dostê xwe ditirsîne. Dibê hûn nikarin emrê Xwedê bînin cîn, hûn nikarin heramê Xwedê terk bikin nefsa me dixwaze. Ha dibê ama ev he. Fela texafuhum ey gelî Müslümana hûn ji wana ji şeytan û ji dostî wî netirsin. Ve xafûnî ji min bitirsin. În kuntum mumîn hegek baweriya we heye. Demekî xewfa Xwedê, teqwa Xwedê li ser baweriyê ava dibe. Hek baweriya meriv Xwedê hebe, baweriya meriv çiqasî saxlem be, teqwa meriv ji wer zêde, xofa Xwedê ji wer zêde dilê meriv heye. Xof û teqwa bi çi zêde dibe? Yek jî wek min got ser baweriyê ye, a duduwa ji ser emel e. Tu bê a ji vî vê ji vê sibê tişt nabe ez ê ji xwe rakevim ez nimêj nakim. Tu bê wele ma ji vê heremiya ji tişt dernakeve ka ez ê vê neqlê bikim. Ez bi yek û di du sê merev xofa Xwedê ji dilê mereve derdikeve. Ew dûr de fennê şeytan jî heye mamoste. Zaten divê şeytan bi vî hayî we tirsî. Yanî Yê hinek jî hertim vê halî de ne, heramiya de ne. Tu carekê bikê maye çi pê bê. Yan jî tê tobe bike, Xwedê Xefûr û Rehîm e. Dibêje wela yexurrennekum billahil xerûr. Dibê şeytan bira we bi Xwedê xir neke, we nexepîne. Dibê ma Xwedê Rehman e, Rehîm e. Dibê rehma wî her tişt derbas kiriye. Tu çi bixwaze tê re derbas kiriye. Gunehê me li cem rehma wî ne tiştek in jî. Bi wî hawî Merev xer dike, mere dixepîne. Hema gere merev ji wê çaxê şeytan bê ew Xwedayê ku ez emrî wî nînim cî û ew heramî wî ke ez yasaxê wî heramî wî ez binpê dikim, ew Rebê Izzetê, Rebê Alemê, Rebê Kaînatê min û te tev ji tu nexuliqandiye, were mezineke tiştek nagihê wî. Merev bêhurmetiya wî Rebî bike jê jê xerabtir çi heye? Yanî bi carekê tişt nabe tişkî wer tune. Ev Rebbê alemê bi yek carê jî ger mere bêhurmetiya wî neke mere were cewabê bide şeytê. Di ayetna mesela di wesfê Müslümana wextê qala Pêxember aleyhissalatu vesselam dike dibê wezkur rabbeke fî nefsike tedarruan ve xîfe. Dibê Rebbê xwe dewamî di dilê xwe de zikir bike, bîranîna wî bike. Qet wî ji bîr neke. Tedarruan, bi dilekî şewat, ji dil û xîfe û bi tirs, bi dilekî şewat û bi tirs ke kes li ba te hebe û tu nebe jî. Nava însana li orta em ê bin na me re here bazarê her kê dibe ev dibe fiyetê filan tişt dikin hewar û ba mişteriya dikin di cîkî wer qelebalix jî ge me re Xwedê ji bîra neke. Merev tezerrû bike, di nav heqûs însana jî de gerek qelbê merev dûrî Xwedê nere. Û ku merev serê çiyakî be, mesela li ber pezekî be, şivanek be, kes û pezê merev ji merev pez tune be jî dîsê vê de gerek merev Xwedê Teala di nefsa xwe de, di dilê xwe de ji bîr neke. Dewamî tirsa Xwedê, mihebeta Xwedê, hezkirina Xwedê û înqiyada ke mere emrî wî bîne cî û revandina ke mere ji heramiyê bireve gerek dewamî di qelbê merev de hebe. Wextê mesela qala behsa aîla Zekeriya aleyhisselam, Yehya aleyhisselam dike dibê ew hinkî were bûn kanû yusari'ûne fil xeyrat. Di başiyê de bi hev re Bi hev re çî dikirin, musabeqa dikirin. Yanî em ê bin yekî rojê çel rekat nimêj bikira, digozê a din rojê 42 rekat, 44 yanî musabeqa dikirin. Wek maç dikirin, digot ez ê ro bi ro îbadeta xwe zêde bikim. Mîna Hezretî Ebûbekir û Hezretî Umer. Belê can rast e, rast e. Ve yed'ûnena rexeben ve reheben. Rexbet û rehbet jî kê tiştekî teqwayê ye. Rexbet çi ye? Rexbet merev hêvîdar be. Merev limêj bike, merev hêvîdar e ku Xwedê Teala wê emelê merev li betal nake, li boşê dernaxe, mutleqa ew ê tişkî mikafatekê bide me, me merev destvala nahêle û rehebe jî merev bi tirs. Bi tirs merev zanibe ew Xwedayê mezin, Xwedakî pir mezin e, ezabî wî pir şedîd e. Pir dijwar e, wextê ku merev ezab jî bike, merev nikare bifirite. Him bi hêviya mukafeatê, him bi tirsa cezayê Rebbilalemîn merev xêra bike, di xêra de merev musabeqê bike, yarişê bike û merev dewamî ji Xwedê Teala hêvîdar be û ji ceza wî, ji eqîbetê, ji cehenemê jî kê tirs gerek dilê merev de hebe. Erê. Çunke ewane hanê weyexafûne sû'el hîsab. Ewana ji vê ditirsin dibê rojek ew ê bê pêşiya me di wê rojê de hesabekî pir xerab heye. Yanî Xwedê Teala hesabê Xwedê Teala dudu ne. Hesabê yesîr heye. Yesîr yanî qolay, asanî. Ew ê Xwedê Teala wextê ku Temamê însana belkî bi milyara em em ededê wan jimara wan nizanin wê roja mehşerê kom bike ew yeko yeko bikişîne hesab hinekê jê ew ê Xwedê Teala wan li xisûsî tê wextê merev dere balafirgehê ku merev sarê wî wî salona wî pê heye milet dere û di arama di tişta û di ser wan çekê wan dinêrin ewane derin wê derê qederê hema 15 deqe ji balafirê re dimînin derin wê de rûdinin, 5 deqe dimînin derin siwar bin û derin. Çunkî ewana mêvandarî xisûsî ne bi taybet in. Hinek jî ji wê roja hesab li cem Xwedê Teala wek mêvandarî bi taybet in. Xwedê Teala xisûsî îkramê ji wan dike, xisûsî wan li cîkî dinê diezimîne. Wan diezimîne, hinek jê ji kê hesabekî çetîn, hesabekî zor bi wan dibîne. Divê ewana li dînyê çi gavê tavêjin, zanibin hesabekî zor li pêşiya wan heye, hesa, roja hesabê zor ji niha de hesabê, roja hesabê zor dikin. Yanî di vir de kesê goteyî xwe bi tirsa Xwedê û hurmeta Xwedê qelbê xwe neneqişêne, ew hesabê giran pêşew ye. Ev yanê bê teqwa ye. Teqwa pê re tune ye. Însanê teqwa di dilî wî de be roja hesab jî dilî wî de ye. Roja mukafatê jî dilî wî de ye. Yanî li alîkî hêvîdar e, ji alîkî jî bitirs e. Zaten îman di navbera hêvîdariyê û tirsê de ye. Teqwa jî ew çax were ye. Rast e, teqwa jî eyn were ji şûr tûjtir e ew rêya hanê. Çiqas zirav û tenik be wer me li ser îstîqametê ye. Yekî bê ma Xwedê Teala rehma wî pir e wek bîska din min got ew ê me efû bike ew ya hêviya wî zêdeyî teqwa wî be zêdeyî tirsa wî be ew ya wê xir bibe ew ê bê xepandin. Yekî jî ji Xwedê Teala hêviya xwe qut bike ew ê jî bê xepandin. Îman û rêya rast di navbera tirsê û hêvîdariyê ye. Gerek mere bi temamî ne hêvîdar be, bi temamî ji hêviya xwe qut neke, misadet hebe. Peyvek Hezretî Umer radiyallahu anhê ez bibêjim, dibê ke ji min bibêjin li dinyê ew ê yanî însan temam herne cehnimê yo însanek tenê here cinetê. Dibê ez hêvîdar im, ez hêviya xwe ji Rebbil Alemîn qut nakim, ew yê ku here cinetê ez ê bim. Di nav însana gişan. Dibê ke bêjin Bêjin temamî însan e, ew ê herine cenetê, yek tenê wê here cehenimê, dîs ez bitirsim ke ew wê here cehenimê ez ê bim. Da lazim e teqwa ew e, îstîqametek zirav û tenik e, navbera xewf û recayê de ye, ger dewamî mere hesabê Xwedê Teala, xewfa Xwedê Teala, hurmeta Xwedê Teala dilê merev de hebe. Belê, di vî şeklî înşallah İnşallah. Mîzanekî neqeba hêvî û tirsê de. Dixwazim gotinê bidin xalê behiştî mamoste bila qejmera qestekê. Tamam. Ez tamam. Ev strana ku em ê bêjin dîsa ji birayê me Mele Zekî hatiye çêkirin, bawî hatiye çêkirin. Tê de hal û ehwal derbas dibin. Înşallah faydeyê jê çêbibe em ê jî teqdîmî we bikin. La la dila birîndara Ma tu çi ji min dixwazî ez ne şêxim ne melim ne şairim ne derwêşim Lewezê ne Evdalê Zeynê me ne Huseynê Mûşî me ne Resûl û Şakir Şahê dengbêjim Lewezê ne Şêx Ehmedê Xanê me ne Feqiyê Teyra me ne Melayê Cizîrî me bi agirê eşqê nan bipêjim. Lewezê ne Şêx Seîdê Amedê me ne Seîdê Nursî me bi ala Quranê ji gelê xwe re derkevin pêşim. Wezê ne Mewlana Celalettîn ne Şêx Şah Şîrazî me ji aqilmendan re ders û şîretê zêrîn bivêjim. Lewezê ne Ömerî Xettabim Ne Eliyê Kerrarim Ne Ceferê Teyyarim Li serê kafira şûr bihêjim. Ez ê ne Îbrahîmê pût şikînem lê pûtxanê Nemrûda hel hel bikim bi ra li ser bavêjim. Lewezê ne hekîmê Loqmanim ne tebîbê zemanim kêr û dûzan û meqesê xwelînim birîna bi santîm û bi mîlim û bi derema bi qelêşim. Ez ê ji xwe re weka teyrê bazê pir şikandî me li daristanê xerîb ji halê dilê xwe re gedi nalim gedi qêşim. Li rewşa min bûye weka Hezretê Eyûb abidê şikeftê bi sebreka mezin halê xwe dikêşim dilo hewa. Ax dilo hewar û sed hewar elo. Lo lo dilo birîndaro Ma sertacê dermana ne li bare bê şafî xaliqê aleme Le ka tu were em ê ji xwe re bidin pey sertacê ders û şîreta Qur'ana Kerîme Xweda nazil kiriye ji lewhil mehfûsê biyazî û bi qelemê. Lewemê ji xwe re bide pey rêçka sertacê rêzana xêrxwazê însana Muhemmedul Emîn Resûlê Ekrem e. Em ê ji xwe re pêda pêda xwe bedin sertacê şerediya bajara Beledul Emîn Mekka Mukerreme. Em ê ji wê berê xwe bidin ser tacê çiya girê Erefayê cihê tewbe û dua û efatiya me Hewa bavê me Adem e. Lew em ê ji xwe re bikin tewafa ser tacê Mescida Qîbla Ummetê Beytul Heram Keba Muezzem e. Em ê ji xwe re paçî bikin bi lêvê dev û qelba ser tacê kevira Hecer el Eswed. Bi eslê xwe cenetiye di dilê me de pir bi rûmet û muhterem e. Lewe me ji xwe re bi ser de vexin ser tacê ava kaniya Hacer û Nebî Îsmaîl pîra Zemzemê. Belkî Rebê alemê ji dilê me yê birîndara bike şîfa û derman û melheme. Ruh têkeve çok û qudûmê me em ê berê xwe bidin Kerbelayê bikin şîna Huseynê şîrîn şehîdê roja Aşûra meha Muherreme. Lew em ê berê xwe bidin Mezopotamya xwe bavê pêşiya çemê xwe yê Firat. Em ê bibên la ela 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 Firat. Lewemê bi vê nalînê te nav û dilê me helandine em dizanin te jî ji destê xayîna bi hezar sala derd kişandine dem bi deme êway. Li em ê ji wê derê berê xwe bidin Ameda rengî selam kê bikin li çemê Dîcle derdê wî giran e ji ber piyê şehîdê sehaba û Şêx Seîda derbas dibe bi heft zimana şîna xwe dike. Li xuşîne xurîne gurîne kalîne nalîne elûbîne edîsa leme leme oy. Lê tu bala xwe bide ji xayînê were dewrêş bin bînbaşî Qasima Xeydiye berê xwe daye Cizîre Bota û Bexdayê derbas dibe li Besrayê. Li ew birayê xwe yên Firat hevdu helmêz dikin pêla bi pêla davêjin derdê xayînê welat ji hev re dibêjin car cara li dayika xwe ya Serhed û Bota vedikirin weke taviyê biharê ji çava stêrka dirêjin. Li pêl û qewsa li xwe dixin berê xwe dane behrê mezin hêdî hêdî çin derdê xwe ji hev re dibêjin bi kul û xeme. Li wezê ji xwe re bi berda herim bi sêdenga gazî bikim ez ê bivêm kalê min o Dîcle Firat bavê min o Dîcle Firat kes û xwe yê min o Dîcle Firat Ez ê ji bûna Xwedê di bextê xwe de bextê we me îsal 66 salê min e li Serhed û li Zozan e bi ser qot û bi pêxasî. Ez ê ketime ber avê co û newala çay û çeme ez ê digerim li pey rêşk û solxa we me. Ji bûna Xwedê hûn ê diçin hûn ê min jî bi xwe re bibim bavê nava pêl û fetê xwe. Weka Hezretî Yûnus min bibim bavên ber masiyê behra Ereb û Eceme dilo hewar ax dilo hewar û sed hewar loy. Belê saet xweş malî ava xweda ji we razî be. Mamoste müsaade me her navberekê. Temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê dîsa li pêşberî we bin.